Rane Denali. Selam Roj baş herkesi ra. İro heneki ciyeki cuda me. Ya mesela henek ciddiye İro erthaççı bul İstanbul'e tabi pır ne grane 6.2 erthaçki pır zede usa hılveşiner nene. Ziro mala kuşka xeme la Almanya zahatım serdane hem nekhoş mekhoş yeme hena nava malbate. Mhevit kin demeki kin de begejin sağil selametiye xe. جا گویم بچن سردان زیارت ام هاتن جا سنک نشانه ببدم باشی از باسا هن مجارین جدا بکن دگیم باشتی و کاز بنیرم و چه نویسان دیه tamam eğer denk baş از هنک بدومینم ایجا ام هاتن میوانداریه سما بری کوبی که من نوام مجارن tamam ji memleketê me hin cureyên xwarinê hatine vêderê yek ji wan jî gereng e îja niha xwişka min Samîne xanim niha gereng jê dike ez nîşanewe bidim jê destûr girtiye ez nîşanewe bidim ka çawe binêrin eger were bîra we ev tişt e ne ev tişt ev tişt e em jê dibêjin gereng ama gerengê bejî hene hemî gereng bejîne ya rastî ama du cûreyê wan hene yek li çîçê dibe yek jî li nava zeviya quwet beştir e Hadi işte razı bey. aha ji ev ji vêya xwarin tê çêkirin mir vêya xwagî jî dikare bixwe tu vêya xwagî jî dikarî bixwî ama tu dikarî xwarina wî jî çêkî ne girar Emiro که قرار ده فضل نصیبی و herkes tikete ya bata bakara. Afiyet İşte girara dev tabii bu li cem herkesî tune ye yani li hemî herêmên Kurdistanê ev girar tune ye îje hevan no mesele ev e yani niha heziriya xwarinê tê kirin ez dojî me gulik xwaribûne İyi. He. Kulka teyze. Navê xwarina gulikê çi bû ewa te bilgur xistibiye Haşila Haşil gülke. Heki cici de beni kuza gülke. Erê Ve îja cana xweşê mir wisa xwarina memleket bikaribe li Almanyê li Ewropayê bixwe tiştekî xweş e îje hevan û erdheca li Stenbolê me gotû zêde ne giran e temam dibe ku îşaretê erdhecên girantir bibe pênc erdhej li ser hev çêbûn hemî jî yê sivik bû erdheca herî giran 6.2 bû ka ji we re bixwînim bi hêza 6.2 pîleyan çêbû bajarên derdora Stenbolê jî gelek hejiyan seroketiya Rêveberiya Kareset û Rewşên Bilez ê Tirkiye Afad dibêje erdhejê derdora Silîvriyê li Derya Ege li wê derê bi tesîr bûye kuragiya erdhejê jî 7 kilometre di binê erdê de bûye saet derdora 12:49 de çêbûye wekî din erdhejên cuda yani pênc erdhej çêbûn îro mesele ev e wekî din roja hevdîtinê ya heyeta İmraliyê û Wezîrê Edaletê kiş bû heyeta Dem Partî Wezîrê Dadiyê Tirkiyê Yilmaz Tunç wê roja pêşemiyê li hev bicivin Sirri Sûreya Önder ji ber ku nexweş e di şûnewî de kî dikeve navê wan hatiye tespît kirin Pervîn Buldan Sirri Sûreya Önder bi Wezîrê Dadî Yilmaz Tunç ra hatibû plankirin 18 Nîsanê biciviyana li ji ber nexweşiya Sirri Sûreya Önder civîn hate paşxistin niha herkes li bendiyê ku civîna ku hatiye paşxistin roja 24 Nîsanê çêbibe li avahiya Wezareta Dadê li saeta civînê hêne diyar e çav li rêye ku wekîlên koma parlamentoyê a Dem Partî Gulistan Kiliçkoçît Sezai Temelî her wiha hevberdevkê Komîsyona Mafê Mirovan û Hukukê Öztürk Türkdoğan jî di nava heyeta Dem Partî de cih bigirin tiştekî wisa heye yani
وەکی دن هەڤان تشتێکی دێ مژوەرە بێژم دۆ مژوەرە باس کردبوو هەفپێڤینێکی من هەبوو هاتبوو پارڤێکردن di ajansa welat de bi destûra we ez hinema wê naverokê bixwînim hinekî rexneyê min hene li pergala îro ya rojnamegeriya Kurdî li çapemeniya Kurdî em weke rojnamegerên Kurd cîhana rojnamegerî em çima nikarin bibin bersiv ji daxwazê miletê xwe re bi destûra we ez hema parve bikim niha vaya hevalê me rojnameger Bilal Gulden bi min re rûportaj çêkiribû min jî bersiv daye û ez ê hema bersivan eger hûn bixwazin ez hema ji we re bixwînim yani bixwînim ji bo bikeve arşîvê ya rastî belkî îmkanê we tune hûn biçin vê derê de bixwînin ama mirov eger bixwîne çima nebe yani bila bikeve arşîvê van rexneyê me bila li ber çavan bigirin hevalên me ên eleqedar ên rêvebir xweş dibe yani ez dixwazim ya rastî ez hema ew ê nexwînim tiştê ku yani va şîrovên Bilal Guldenê ez hema ji we re şîrovî wî jî bêjim baştir e rojnamegerê Ango ragihandina Kurdî sed û bîst û heft sal berê li sürgûnê dest bi rewîtiya xwe kiribû bîst û duyê Nîsana hezar û heyşsed û nû û heştan Mîxtat Mîthat Bedirxan li paytexta Misrê Qahîreyê tovê rojnamegeriya Kurdî reşandibû ev tov bi navê Rojnamegeriya Kurdistan şîn bibû yani ev roj destpêkirina çapkirina rojnameya Kurdistan e tov û şitlên ku sed û bîst û heft sal berê hatibû çandin her roj her sal şîn dibe li welatê me li çar aliyên cîhanê sazî û dezgehên ragihandina Kurdî ya azad û rojnamegerên Kurd her sal tevî hemû zext êriş kuştin girtinan bîst û duyê Nîsanê bi kêfxweşî pêşwazî dikin rojnamegeriya Kurdî ku ji alî Mîxtat Mîthat Bedirxan vê hatiye destpêkirin îro bi hezaran rojnamegerên Kurd li ser vê şopê li ser şopa heqîqetê ya rojnamegeriyê dişopînin rihê pêşengên cangoriyan şa dikin Televizyona Ewliya Kurdî Met TV weke rojnamegeriya Kurdistanê weke rojnameya Kurdistanê li sürgûnê dest bi weşana xwe kiribû rojnameger basa min dike yani eyptir söylemesi ji dema Met TV heta niha rojnamegeriya Kurdî dike münasebeta bîst û duyê Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî pirsên ajansa me bersivandiye niha em derbasî pirsan bibin Bilal Gulden dipirse bîst û duyê Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî ji bo ragihandina Kurdî rojeke girîng e di şexsê Nemir Mîxtat Mîthat Bedirxan de ku bi rojnameya Kurdistanê li Xerebiyê dest bi weşangeriya Kurdî hatiye kirin ev roj ji bo rojnamegeriya Kurdî tê çi watiyê dibêje bersiv bi vî şeklî ye ez hema ji we re bêjim ev roja rojnamegeriya Kurdî her sal tîne bîra me ka çi qas girîng e ku mirov weke civak wekî netewe xwe bigîne asta şaristaniya serdemê bi derxistina rojnameya Kurdistanê xebatên ku Mîxtat Mîthat Bedirxan û birayê xwe dane destpêkirin di dema xwe de şoreşeke mezin bû avakirina bengeha netewbûnê bû pir dane hene nîşanê me didin ku Mîxtat bek ne tenê ji bo wan rojan bi armanca arşîvê bi armanca avakirina hafizeyeke netewî ev rojname derxistiye ji xwe wan deman ji ber ku rêjeya xwendin û nivîsandinê pir kêm bû civakê nekariye rojnameyê fayde bibîne derketina rojnameya Kurdistanê bû çavkaniya îlham û ceseretê ji bo rojnamegerên serdema me pir sekedin kiriye em dikarin bibêjin îro rojnamegeriya Kurdî li ser şopa heqîqeta sed û bîst û heft sal berê weşangeriyê dike li gorî te çi guheriye rihê wê demê û îro meriv bide ber hev resmekî çawa li ber xwe tu dibînî me gotiye wan deman xebatên rojnamegeriyê bi taybetî ji bo rewşenbîrên bêdewlet pir zehmet bû mîna ku mirov bi serê derzê bîrê bigole şertên aborî tirsa girtin û kuştinê jiyana li sürgûnê zehmetiyên hevdîtin û danûstandina navbera rewşenbîrên Kurdan şertên seyahetê peydakirina alav û malzemeyên derxistina rojnamê her yek ji wan bi serê xwe astengiyên mezin bûn li pêşiya xebatên rojnamegeriya Kurdî bala xwebidinê hemû hêjmarên rojnamê tev li deverekî derneketine birayên Bedirxaniyan li kîjan welatî bana li wê derê derdixistin dema ez pê hesiyam ku hin hêjmarên rojnamê li Jenevê li Rû du Karûj heft derketine pir şaşma bûm ji ber ku bi salan tesadüfî min qehweya xwe ya serê sibê li kafeya binê wê xaniyê ve dixwar
gelo ya ku her sibe ji bo qehwê ez dikişandim wê derê rihê birayên Bedirxaniyan bû. Hêjî dema ji wê taxê derbas dibim muheqeq diçim pêşî avahiya nomereya heftan bi deqeyan li valahiyê temaşe dikim, derketina birayên Bedirxaniyan ji deriyê avahiyê xeyal dikim, bi wan re dimeşim. Em vegerin roja îroyî ya baş herkes serdema xwe bijî lê bi harmoniya hefizaya borî. Îro hem ji aliyê teknîkî ve hem ji aliyê zanîn û agahiyan ve li ber destê me pir derfet îmkan hene. Lê gelo em wan çi qas bikartînin ev ciyê gomanê ye. Pirsekî din jî ez ji we re bixwînim. Di nava vê rewîtiya 127 salan de rojnamegeriyê Kurdî berderên pir giran dane gelo ev berdêldayîn me anîne heta van rojan. Wekî hemû beşên jiyanê Kurdan di rewîtiya xebatên rojnamegeriyê de jî berderên pir giran dane. Ez ji ber ku bi çavekî rehnegirî li rewşa çapemeniya Kurdî dinêrim, asta ku em gihîştinê pir qels û lawaz dibînim, dema em rewşa xwe û berdêlên me dane bînin ber hev, aliyên berdêl pir giran tê, em nikarin ji binî derkevin. Kalîteya xebatên rojnamegeriya Kurdî li gorî salên 1990 an jî 2000 kêm bûye. Ne akademiyê me ya rojnamegeran digînin bi têra xwe hene, ne em xebatê xwe li gorî usûla pîşeyî dimeşînin. Ev rewş me ji çerxa amatoriyê dernaxe. Di vê demê de ku la rojata navîn şekil diguhere, sînor diguherînin, rojata navîn bi xwe şekil diguherîne û qedera Kurdan li ser masê ye, gelo em çi qas dikarin bi analîzê xwe, bi perspektîvê xwe, bi bûyer û nûçeyên lezgîn bersiv bidin pêdiviyên civakê. Di vê rewşê de xebatên çapemeniye bi qasî tekoşîna siyasî û eskerî giringî qezenç kiriye. Pirsekî din jî heye, îro jî rojnamegerên Kurd çi li Rojava, çi li Başûr, çi jî li Bakur berdelên giran didin. Dîsa mîna salê nodî têne kuştin û girtin. Sedema kuştin û girtina rojnamegerên Kurd çi ye? Sedema girtin û kuştina rojnamegerên Kurd ez dibêjim kêmasiya pergala me ya siyasî ye. Li dervê welîd jî statûya pîşeyî ya rojnamegerên Kurd nayê nasîn. Em wekî Kurd nebûne perçeyekî saziyên rojnamegeriya ciyanê, lewma em bê parastinin. Numuneya cinayeta Nazım Daştan û Cîhan Bilgîn tam trajedî û rastiya me ye. Bi kuştinê têr nabin, di ser de jî radibin cenazê me yani ji bo defnkirinê asteng dikin. Yani rê nadin cenazê me were defnkirin jî. Yani bi hustekî axa bav û kalê me layıqê me nabînin. Guherandina vê qedera reş jî di destê me de ye. Em dikarin pergalekî wisa ava bikin, godî em emrê xwe bi gilî û gazincan bi çîrokên mağduriyetê derbas nekin. Binêrin, kîjan dewlet dikare rojnamegerekî İsraîlî yan rojnamegerekî Ewropî sirf ji ber xebatên wî bavê ji zindanê yan jî bikuje. Di rewşekî wisa de ew cîhanê radikin ser piya krîzên dîplomatîk derdixin. Em jî dikarin bibin xwedî wê hêzê eger tevî em biryar bidin. Ji ber vê yekê di destê me de ye. Yani muameleya ku li me tê kirin ji bo em bikarin pêşî lê bigirin, em dikarin eger em biryar bidin. Televizyona ewil a Kurdî pirs ev e li xerîbiyê mîna rojnameya Kurdistanê dest bi weşanê kiribû lê îro li çar aliyên cîhanê rojnamegerên Kurd hene, ev şanaziyekî çawa ye. Bersiva min ev e, me TV di dîroka Kurd û Kurdistanê de xwedî ciyekî pir taybet e, avabûna wê ji pir aliyan ve watedar e, wê demê hebûna kanalekî TV de hate watiya dewletbûnê, di salên nodî de tenê dewlet dikaribûn saziyên wiha ve bikin yan jî bixebitînin. Yan jî karsazên milyarder dikaribûn bikevin nava van xebatan. Dema mirov dide ber çavan ku li Tirkiye kanalên TV yên taybet di sala 1993 de dest bi weşanê kirin, avabûna Met TV ya di sala 1995 de şora şeker agahandinê dibû. Eger ew kanal îro web ya ew qas watedar nedibû. Her tişt elbet di dema xwe de giring e. Di dîrokê de cara yekem Kurdistan û zimanê Kurdî bi rêya satelaytê gihîş bi milyonan. Di dîrokê de yekem car milletekî bê dewlet bû xwedî TV. Ev wêne bi serê xwe hêviyekê mezin dide mirovan. Ji ber rewşa civakî, Kurdan jî pir zû ji Met TV hez kir. Ew di mala xwe de hewand. Ji rojname û kovaran zêdetir xelkê bala xwe da ser televizyonê. Derfeteke mezin çêbû ku armanc û doza Kurdan rast de rast hêsantir bigihêje mala her kesî.
بفکرن که وان دمان که چه خورتن کردان دبن خطریه مزن ده بشه و بروج ده مشیان جبو خواه بگینن چند گندان جه خلکی را باسا دوزه بکن. اب خبات ایدی حسام ببو. بخیره تلویزیونه هم هنرمند هم روشنبیر هم روزنامه‌گر هر کسی دکاره بو هر ساعت به میوان مال هر کسی به تلویزیون نوچه ادبیات زانست سیاست خودگیهاند هر کردی اگر امت تیوی به یک هووکه کی و بیژن از ای بیژن شورش آراگاهاندن یک کردستانی بو آوابونا کردستانه که فضایی بو مت تیوی بو زانینگه بو یونیورسیته لکودر دنیای پروفسوره کی کرد هبیا کیجان هنرمند شیخ مله مشایخ خوجه هبیا کیجان سروک سکرتر سیاستمدار هبیا تف هاتن برای امت تیوی خواهیهاندن گلی کرد تو کردکی یعنی تو ملتکی لو کردستان نکاره ببیجه ده مت تیوی ده فرسنده من چه نبو از خواهی فاده بکم خباتکار روبر در هنرین وی سازیه پر بخوا باور بود تم هولدان پرنسیبین گردونی ین چاپمنیت و کانال ده بیننجی هزین خرنخواست پیشیله گرتن آستن کرن هر کانالا که نوه بو چه بو هیدی جو پرنسیبین روزنامه‌گریه گردونی دور کت باندورا وی السر جواکیجی گیم بو مخابن روشامه اوه از هماتیم داوی کرد ایرو لچار عالیم ولید و جیهانه ده قناق هکی گرینگ را در باستمن گلو باندورا مدیا کردی سروی تکوشینا کردان چقاسته yani rojnamegeriye Kurdî çiqas bandorê li ser Kurdan kir. Ez jî dibêjim îro mixabin ji aliyê pêşiyî ve em pêş neketine çapemeniya Kurd ji hestên neteweyî dûr ketiye bandora wê ya li ser civakê gelekî qelse. Pirsa dawî jî ev e li gorî te zimanê medya Kurdî têr dike rewşa ragihandina Kurdî çawa ye divê rojnameger ragihandina Kurdî ji niha û şûn ve çi bikin çi dikeve ser milê wan. Bersiv ev e îro ji ber pêşketina teknolojiyê û medya civakî derfet û îmkanên mezin ketine destê me bi xêra vê rewşê cara yekem e zexta dewleta nikare pêşî li xebatên çapemeniya Kurdan bige ji bo pêşxistina akademiya rojnamegeriyê ji bo danûstandina bi rojnamegeriya cîhanê re ji bo mezinkirina medya civakî ya Kurdî tu astengî li pêşiya me nemaye. Wekî di her xebatî de ji bo pêşketina ji bo pêşketinê formûla sereke ew e mirov ji prensîbên vî pîşeyê re ji vî meslekê re rêz bigire. Ji tecrübe û hafızayê fayde bibîne yani her sal ranebe tekerê ji nû ve keşif neke. Em wekî millet doza me ji xwe bi têra xwe mafdar e. Heqe. Pêdivî bi ajitasyon û propagandayê jî tune ye. Zimanekî estetik, zimanek bedew, zimanek ji dil dikare xwe bigîne dilê her ferdî me wisa formûle kiriye. Baş e? Hevano hin gelek bu yerindin hene ez anaha li mîvandariyê me pir dirêj nekim mixwast ez vê reportajê were parve bikim. Erdhejê li Stenbolê jî vê gavê tişekî giran tune hêvî ew e em hêvî dikin ku erdhejên girantir çênebin. Ez xatir ji we bixwazim bi hêviya rojê xweş azad dem baş.